پشتی چندین هفته رفراندوم مال ترکیه داوی ببه و خلکین ترکیه یه بریار خود درباره و رفراندوم ده بدن. دچالکین و رفراندوم ده به تایبتی پرسگرگین به چندین دولت اروپا را باندور خود دانیل سر آخافتن میتینگان. سرکومار ترکیه رجب طایب اردوغان هین برداوم رخنکرنا هلوست چندین دولت اروپا دکه. اردوغان دا آخافتن خود استانبول ده بیجه اگر کریارن اروپا قوم فاشیزم به امجیوا به فاشیزم ناو بکین. İsviçre devleti دولت سوئیس را تروریستان ده پارێزە، هۆلاندا جی، بەلچیکا جی و ئەلمانیا جی vê yekê dike. Kanî demokrasiya we, kanî mafê wê yê mirovan, navê vê ne azadî ye, ne demokrasî ye, navê vê dijminatî ye. Serokvezîrê Tirkiye Binalî Yıldırımcı bejdarê çendîn mîtingên referandumê bû û wê ji helvesta Yekîtiya Awropa rexne kir û dibêje encama referandumê yê bibe cavamaya herê giring. Türkiye'nin iç meselesi olan ev referandumeka Tirkiye, karê navxweyê Tirkiye ye. Ez di derbarê vê referandumê de hişyarî didim Ewropa, teblî karên me yê navxweyî nebin. Karê xwe bikin, divê herkes cihê xwe bizane. Bila bêhna we firebît, cava xwe ji bo roja referandumê veşêrin. Dema demokrasiya Tirkiye pêş dikeve gotinên nejatperest li hin dewletên Ewropa zêde dibin û dijminatiya dijî Erdogan jî zêde dibe. Pîşiya çendin onca pankartek li İsviçreyê hat vekirin. Ev pankart bû sedema acizbûna hikûmeta Tirkiye. Cigêrê Serokvezîrê Tirkiye Weysî Xaynaq ji li ser vê pankartê helvesta Yekîtiya Awropa rexne kir. Avrupa, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın Dema Avrupa dibên vê pankartê de mîtingê xwe dikin, divê bizanibe ewlahiya wê li Tirkiye dest pê dike. Nêzî du heftiya referandum mala Tirkiye dawî bibe û encamê wê jî yê eşkere bibe. Aliyê Tirkiye roj bi roj gotinên xwe dijî çendîn dewletên Awropa xurtir dike. Pirsa niha here pêş dikeve ew e ku gela ev devjeniya di navbera her du aliyê de yê piştî referandumê ji berdewam be an na. Gelek pisporên siyasî bawer dikin ku piştî referandumê tansiyona bilind ya di navbera her du aliyan de yê kêmtir bibe.